Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de ez ê behsa şertê Îslamê bikim. Gelî misilmana li gorî ku Pêxember aleyhîsselatu weselam gotî misilman kî ne? Pêxemberê Xuda Hezretî Muhammed Mistefa tarîfa misilmana misilman wiha ji me re belî kirine, El muslimu men selimel muslimune min lisanihî we yedihî. Gotiye misilman yê ku misilman ji destê wî jî û zimanê wî jî emîn in. Yanî heta ku miho bibe misilmanekî ku tam, misilmanekî ku miho li gorî tarîfa pêxember bê, gerek misilmanê dî ji destê miho jî û ji zimanê miho jî a emîn bin. Yanî zanibin ku bi destê xwe miho zirarê nadiyê de û zanibin ku miho bi zimanê xwe jî zirarê nadiyê de. Yanî gerek miho seba wî nekê, gerek miho îftîra li misilmane nekê, gerek miho xîbeta misilmane nekê, gerek miho bêbextiyê nêxê stûyê misilmane de û gerek bi destê xwe jî miho zirara misilmanî nekê, hingî miho dibê misilmanê heqîqî. Êdî gelî misilmana şertê îslamê hene. Yanî ku ne ji wa bê îslam çê nabê. Çawa wextê ku miho xaniyekî çê dikê ji xanî ra temel miho tavêjê, qolon hena, derî hena, pencere hena, tewan heya. Êdî misilmantî jî şertê wê temelê îslamê 5 in. Wextê ku temel ne saxlem bê, evan tiştê dî menfîetê nadin. Şertê Îslamê yek jê kelîma şehadetê ya. Yanî gerek miho kelîma şehdetê bi zimanê xwe bêjê û bi dilê xwe jî miho bawer bikê. Kelîma şehdetê çi ya? Eşhedû el la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Mana wê, Ez şehdebûnê didim, bi devê xwe dibêjim, bi dilê xwe jî bawer dikim. Ji Xuda pê ve ti îlah nîne. Ti kesê ku miho ji wa re îbadet bike, ew jî laîqê îbadet bin, ji Xuda pê ve tu kes tune ye. Û dîsa ez şehdebûnê bi devê xwe didim, bi dilê xwe jî bawer dikim, muheqeq Muhammed pêxemberê Xuda ye. Ev yek, şertê Îslamê yek jê kelîma şehadetê. Ya diduwa kirina 5 wext li mêj. Yanî rojê 5 wext mihoy li mêj kê. Ya sisiya Meha Remezanê miho rojî bigirê, ya çara malê miho hebê miho zekatê bidê, ya pênca malê miho hebê û îmkan hebê miho herê beyta Xwedê, herê mala Xwedê, miho herê hecê. Evana şertê Îslamê ne. Yanî temelê Îslamê ne. Îslam li ser va her pênc temela hatiye avakirin. Ema wekî dî ji xeynî va jî şertê Îslamê hene. Mesela Îslam çi ya? Îslam exlaqê xweş e. Yanî evane temel in. Van temela gerek her kes zanibê. Xuda Azze we Cella di dinyayê de jî qenciyê bidê me û di axretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.